بنپێکردنên rejêma Esed û hevalbendên wê li gundewarên Idlib û Hemayê bo 100 kesî zêde bûne û di nava wan de jin, zarok hene. Serbarî ku bi hezaran ji xelkê beref kampên penaberan yên lê ser sînorê Tirkiyeyê. Li gorî jêderan, topbaran û armanckirina sivîlan ji aliyê rejêma Esed ve bi awayekî rojane berdewam e. Ji destpêka meha Subata borî ve zêdetirî 101 sivîlî jiyana xwe ji dest dane û 305 din birîndar bûne. Her li gor jêderan rewşa mirovahî û meydanî li navçeyên Bêçek zehmet e û zêdetirî 14,226 malbatî meşext bûne. Hêjî pileyên derbederiyê berdewam e. Hevdemî berdewamiya topbarankirina rejêma Esed. Zêdetirî 92 bajar û bajarok rastî topbarana rejêmê û milîsyatên wê hatine. Li her do parêzgehên Idlib û Hemayê. Çalekvanên gundewarê Idlibê da zanîn ku hejmarek birîndar ketin, ew jî encama topbarana rejêma Esed û milîsyatên hevalbendên wê lê ser bajarê Xanşêxon û gund û bajarokê Eddêr Şerqî, Me'er Şemarîn, Tilminis û Sikîk li gundewarê Başor û gundê Bidama, Mirend û Naciya. Herwiha çalekvanên gundewarê Hemayê ji aliyê xwe ve dan zanîn ku rejêma Esed topbarana xwe li ser bajar û bajarokê Kefirzêta, Tilcixêr û Hesraya, Kelham û Dîq û gundên Eltwîna, Elhweys û Cisr Bêt Reis berdewam kir û di encamê de jî hejmarek birîndar ji xelkê sivîl ketin. Hevpeymaniya niştîmaniya hêzên şoreşê û opozisyona Sûriyê tekezî kiribû lê ser danîna sînorekî ji binpêkirin û tawan û topbarankirina rojaneya rejêmê di derheqê sivîla de lê gundewarê Idlib û Hemayê. Ew yek hejmar kir mîna armanckkirineke mebezdar ji sivîlan re û pêkanîna komkujiyan. Herwiha hevpeymaniyê daxwaza sizedana berpirsên tawanên cengî li navçeyên Bêçek kir û pêdiviya pabendîbûnê birêkeftina deverên Bêçek jî kir.